Serokatiya Daire ya Peşxistina Çolteriya Şaradariya Amedê biraya PYK li Herema Şawatê tespit kir. Li gorî vê lêkolînatir gotin ku Şawat li qada 66 kilometre belav bûye. Seroka Daireya Peşxistina Çolteriya Şaradariya Bajarê Mezin a Amedê têkildarê Şawata li navçeya Çinara Amedê û navçeya Şermexa Mêrdînê derket biraya PYK ango bi pîvandine li Herema Şawatê tespîtan kiriye. Li gorî vê lêkolînê û tespîtê tê gotin ku Şawat li qada 66 kilometre belav bûye. Hat diyar kirin ku Şawat bi hatina bayere bilez li erdên çandiniye belav bûye. Her wiha di Şawatê de genim, ceh, nîsk, garis, nok, hasar dîtine. Bi hazaran dar Şawatîne di xaçe nexşeyê de jî tê gotin ku tê dîtin ku çawa cehekî mezin elbet fotoğrafê de wisa biçûk dixuye lê ev araziyekî pir mezin e û heremekî pir mezin digre navxwe.